Li vê kolana bajarokê Fafînê yê herêma Şehbayê derbederê Efrînî Mihemed Elawî, şêraniya Marûk û şerbeta Sûsê ku her du taybet in bi meha Remezanê, difiroşe. Elawî li Efrînê cotkar bû, di zeviyên xwe de kar dikir ku çiqas niha tendirustiya wî ne baş e jî lê ji bo debara jiyana malbata xwe çi kar ji destê wî tê, dike. Ê em pê dişuxulin, bi me'rûk em pê dişuxulin, mesela em nûjeyê korê dikin 5000 in, 6000 in, em derin dû kîlo xudre dikirin, du kîlo xudre pê bes pê qiçik rojiyê xwe bigirin, lebnê, tu zanî îşte tiştî ew tiştî rojî gî gerek e li mol û em nikarin tiştekî bikin, yanî tiştên dest me der nete em bikin. Her wer korê min 5000 wereq in ji teqrîben nîv û îkên du de tê heta pê şîvo heta derin malê xwe. Ji bo derbiderên Efrînî barê jiyanê di meha Remezanê de hîn girantir dibe. Ne ku tenê biha bûne, lê derfetên kar sînordar in û dahat jî pir hindik e. Zeynep dibêje ku sifreya rojiyê berê bi xwarinên cuda dixemilî, lê ew niha tenê kelûpelên sereke dikirin. Vê rojina Remezanina me re tişta erzan dike wan li ser me biha kirine. Yanî em kê goşt bikirin wele em nikan bikirin. Goştî pêz kok em nikan lê binirin. Î ferruca dîsa em nikan bikirin. Yanî boxik bextenîz bûye hezar wereq û meaş tune hindik e têrê me nake. Pere kok têrê me nakin. Yanî qiçkekî me çûçik heye em nikanin îdare kin. Yanî em rojiyê vê rojiyê me re tişta erzan dike lê biha dike. Firoşkar ji aliyê xwe ve bihabûnê vedigerînin dorpêça rejîma Sûrî li ser herêmê ku ji payîza çûyî de berdewam e ku lêçûna veguhestinê û baca rêbendên rejîmê nirxê her tiştekî bilind kiriye. Loma dahat têra xerca pêwîst di meha Remezanê de nake. Berê doxem li mentîqê yek dihat bazarê meselen ji heftê heta heftê pênsîdê têrek nedikir. Ê niha wecbê mêhê rojiyê ye ku wecbokê tenê heşînê tenê bibe here heqê heşînê tenê 23 hezar wereq e. Yanî bimrê çar 5 hezar yanî malek pênc şeş mere bin mesref gerekî gindiye. Mesref jî pir giran bûye û teng e û hîsar e. Ji ber krîza aborî li Sûriyê enflasyon pir bilind bûye ku nirxê diravê anku leyreyê nizm bûye û van rojan her dolarek 7500 leyre derbas dike. Loma kanîna kirînê li cem xelkê qels bûye û vê yekê jî bandor li ser tevgera kirîn û firotinê hêştiye. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.